Ya kirekaran de em tora medyayî ya Rûdawê hin zanyariyan ji we re aşkera dikin. Ew zanyariya ne yên ku Desteya Amara Herêma Kurdistanê bi hevkarî digel UN û Rêxirawa IOM ev zanyariye aşkera kirîne. Em ê behsa rêjeya karî bikin, rêjeya jin û zilaman di nava kertên cuda û warên cuda yên karkirinê li Herêma Kurdistanê. 40% ya wan kesên ku kar dikin li Herêma Kurdistanê temenê wan di navbera 15 heta ku 64 saliyê de ye. Eger em behsa jinan bikin yên ku kar dikin yan zilaman, 75% ya jinên ku kar dikin yan jî yên kesên ku kar dikin temenê wan yê maqûl e ji bo karî 15 sedê jin in, ji wan zilam yan kurên ku temenê wan yê maqûl û guncayî ye ji bo karî 70% ya zilaman pêk tînin. Ev kesên ku kar dikin hêza karî ya li Herêma Kurdistanê 23% jin pêk tînin. 60% jî ew rêjeya kariya zilaman e lê temenê wan di ser 60 saliyê de ye. Nîva wan kesên ku kar dikin li Herêma Kurdistanê zêdetir e ji nîvê di nava kerta giştî de kar dikin. Lê ev kesên ku di kerta giştî de kar dikin 75% ya wan e jin in, 44% jî ya zilaman di nava kerta giştî de kar dikin. Kerta giştî mebesta me di nava sazî û dezgehên hikûmetê û yên fermî yên Hikûmeta Herêma Kurdistanê de kar dikin. 12% zilaman di nava kerta taybet de kar dikin. 21% a zilaman jî ew rêjeye ya ku wana bi xwe biznisa xwe heye. 21% ya zilaman ew kese ne yên ku weke kirêkar dikin, ew zilame ne weke kirêkar di nava kerta taybet de kar dikin. 14% ya wan kesên ku kar dikin, ji wan nêr yan jî kurên ku kar dikin temenê wan di navbera 14 heta ku 17 saliyê de ye û li hember evê rêjeyê ev keçên ku temenê wan di navbera 14 heta ku 17 saliyê de ye ku kar dikin bi tenê rêjeya wan e 1% ye. 78% ya wan kesên ku kar dikin yan jî heta ku 93 ew jine ne yên ku li ber malê ne, jinên ber mala ne. 11% ya karî li Herêma Kurdistanê kerta taybet pêk tîne. Kerta taybet rêjeyeke nizm e li Herêma Kurdistanê bi tenê 11% ye. 35% ya hêz yên karî ew kare ne yên ku karên biçûk in hindek biznîs hene li Herêma Kurdistanê ew in 11% ya wê pêk tîne. Em behsa dahatî bikin. Ev dahatê ku li Herêma Kurdistanê bi destê xêzana ve tê, çi dahat dahatekê taybet be yan jî dahatekê giştî be. Em dê ji dahatê 35% dest pê bikin. Ew kesene yan ew malbat û xêzane ne ku maaş yan jî mûçeyê wan e di bin 500 hezar dînaran de ne. 51% zêdetir ji nîvê wan kesên ku maaşî werdigirin li Herêma Kurdistanê çi kerta taybet be yan ya giştî be, maaş û mûçeyê wan di navbera 500 hezar heta ku milyonekê de ye. Ev kesanên ku zêdetir ji milyonekê mehane bi dest xwe ve tînin, rêjeya wan kêmtir e şêndin. Bêguman rêjeya wan tenê 13% ye. Ev ew rêje ne yên ku dahatê her xêzanekê her malbatekê pêk tîne. Dahatên malbatê yan jî yên giştiyên Herêma Kurdistanê bi rastî jî kêm e, bi tenê 6% cûtkar dikarin malên xwe bi xwe dan bikin yan jî kerta çandiniyê wê rêjeya kêm bi dest xwe ve tîne. Ev xêzanên ku dahatê wan a dahatekê kêm e, 56% ya wan e, ew xêzane ji aliyê jinan ve tên birêvebirin, mebesta min weke maaş û mûçe. Ev xêzanên ku dahatê wan kem e, 33% ya wan e, zilam dahatî bi dest xwe ve tînin yan jî zilam dahata sereke ya ew ê malê ye. Em behsa rêjeyên bêkariyê bikin li nava parêzgehên cuda yên Herêma Kurdistanê, ez behsa rêjeya herî bilind bikim ku ya jinan be ya zilaman be yan jî ya giştî be hemû parêzgeha Dihukê bi dest xwe ve tîne. Li parêzgeha Dihukê jinên bêkar 29.6% in, zilamên bêkar 11.1% in. Li parêzgeha Hewlêrê jî 16.7% ya jinan bêkar in, 7.7% ya zilaman bêkar in. Li Silêmaniyê jî 19.2% ya jinan bêkar in, 7% ya zilaman bêkar in. Eger em. evê rêjeyê weke rêjeyeke giştî werbigirîn li tev parêzgehên Herêma Kurdistanê ka rêjeya bêkariyê çawa ye. Her dîsan Dihok rêjeya herî bilind dest xwe ve tîne. Li Dihokê rêjeya bêkariyê ya herî bilind e 13 point 8 e. Hewlêrê rêjeya herî ya kêm dest xwe ve tîne 9 point 2 ye. Silêmaniyê jî rêjeya 9 point 4 ji sedî ya rêjeya giştî ya bêkariyê li parêzgehê pêk tîne. Ev bi giştî ew amare û dataye bûn yên ku IOM li gel UN û Desteya Amara Herêma Kurdistanê li ser rêjeya bêkariyê û awayê karkirina jin û zilaman di kertên giştî û taybet û warên cuda yên Herêma Kurdistanê de aşkera kirîn.